ملی جگرخوین میر جلادت از به جگرخوین دام ناس کرن بو اوی خورتی جگرخوین مالاوی لهلم شیخو بو بندک هیه و جا میر گو از نلوی داری بیم از شامی بیم دوی گو هیول وی بی و اف گرمایا دی و باف دوی جمع بستینه گرمایا دی و باف من نزانی و گرمایا دی و باف چیه او چاک من نزانی و پیش را سر وقت بو و جا جگرخوین شعر دیوانا خواه دامن zaten ez istinatê herf ez elîmî bûm çend herf hebûn wek x çek filan ana min ji ber kirin bêjam şerê jegerxwîn digotin êdî li gunda got ev çûn gunda timamê pîrek û jin û zaroka li min dibûn kom êdî navê min keribûn jegerxwîn digova jegerxwîn hat li bin xetê digova jegerxwîn hatiye Inka digova Ahmed Kurdî hatiye Êca bi wê jegerxwîn ne mela bû yanî wextê me dît ne mela bû însankî medenî sertazî û qîzê dûî sînem ewana cilê kin li xwe dikirin û piştî ku jegerxwîn ji helemê şêxo çû Qamişlo di çil û şeşa de ez texmîn dikim çû xaniyê Ebdirezaq Perê yek li Qamişlê heye ez xwediyê xaniyê gûne gircî ez nas dikim çimkî ez û jegerxwîn ne maşev bûn jegerxwîn digot tu ji min lazim e digot min dîwana xwe ji bo te çêkiriye êdî ez bibûm wek kurê jegerxwîn lê mîxabin kurê jegerxwîn ne wek jegerxwîn derketin Allah ne tiqeşmerin azad baş in azad jî gelek kîrostan dine nema karê bireve nema karê bileqê parme panêlek çêkir pêrar Suad û Selamê hatin wê derê keçike jegerxwîn li Batmanê êca ji wan pirsîn ku hûn karin hevkî behsa bavê xwe bikin ku wila a pême li vê derê ye ew ji me vêtir wî nas dike rast e ez kifletê bînim lê jegerxwîn kes nikare wek yanî kes nikare jegerxwîn bi min bilê nas kirin min wî me gelek cara law û balik jî tişt digotin carkê li ber pira hîm û li ber Qamişlo ez wî bi linga em ji helemê şêxo çûn êca li ber pirê li ser linga mîs kir min got sêder çima tu şipiya mîs dikê got ji bo ê wek te ji min bielîm henek hez bûye gelî min wî me gelek cara henek dikirin bi hev re bi helbesteka jegerxwîn em dikanî bixedînî helbesteka jegerxwîn aqlê te de heye vê pêdî wek kîjan e yanî ferq nake helbesteka jegerxwînî ku bi dilê te ye tu hez dikî me re bixwînî ez helbestek jegerxwîn yek evînê bixwînim kerema xwe yek evînê jegerxwîn carkê ev ji min xwend got çi ferq di nav vê û melê cizîrî heye min got sêda bêhna cizîrî gelek îştetê te cizîrî gelek tişt dizîne dizîne wî ne got çi wexta te hebû ew vê ca got got Ehmed got ev bibim balinde jî yanî teyr jî got ev nikan ji bin tasîrat cizîrî û xanî derkevin ne mümkün got bin destê got ber destê me ew hem got yekî wek Rabbanî şairkî Ereba heye got bi hezara dîwan li ber destê wan in got ê min xanî û cizîrî li ber destê ne wisa ew yanî cewaba min da ez ê vêna jî bi meqam bêjim tişkî xweş e gelek hêjayê pesnê eşqê kerema qiyamet rakiriye kerema dî li ber gelek delale yaşa delale yaşa wek te hebin şepalê sed haşa sümme haşa
de pesne gehuru rendi çellen gupırla vendi خسروی سر بلندی سردار میرو پاشا چینی چینی بسکو ریحان انی تاج اشرف خان ابرو کوانو ایوان روگل گشاد کاشا جعبه درشت تیرن کپوچلا کشیرن صدف دران زیرن زمان قلن تراشا چن گورو بسکی رشقر almaz goharu goher gerden balore mermer senga sepi kumaşa memlek sepi belendin bejin begül kubendin seri peşi mumu fendin yakudu dırdı kaşa çaku çellen gubengi fistan beser derengin ezmi kol tetin ati fermovere temaşa دەستی تەماش تو هەرێبی